Elî Îso rêveberê saziya Êzdîna ji Nêfê li gel min e. Kak Elî dem baş û bi xêr hatî we îro behsa çi kir? Bi taybetî li ser pêkhateyên ku li Sûriyê dimînin pêkhateya Kurd yanî yan jî kêm olên ku li Sûriyê dimînin weke Êzdiyan wek nimûne. Hêvar baş ji we re bi rastî mijara sereke ku me behsa wê kir di hundir vî semînarê got em li bajara Cinêfê bi dar dixînin li hundir Netewiyê Yekbûyên. Mijara yekemîn ev bû got ev êrişa Tirkiyê li dawî çêdibe li bajarê me yê Kurdî li Rojava bêtir bandora wê çi be li ser miletê ku li wir dijîn li ser kêmnetewê di olî her wiha jî kêmnetewê di netewî. Me dixwast bêtir em behsa bandora bikin eger êrişekî wilo berdewam bibe çiqas xelkê peneber bibin ji van deveran çiqas xelkê sivîl ê warine kuştin. Ev mijara yekemîn bû. Mijara duyemîn me behsa rewşa bajarê ku hatine dakirkirin ji aliyê Tirkiyê çi Serêkaniyê be yan çi Efrînê be û çi rola civaka navdewletî golistiye ji bo dawîkirina ev kontrola Tirkiyê li ser van bajara yan dawîkirina ev Dagirkirina Tirkiyê li ser va bajara di hundir semînara ku hate bi dar xistin îro bi dawa rêxistina Sûriyûn min ecl heqîqa û edala û bi alîkariya rêxistina Êzdîna û pêl û her wiha jî hevdestî biriya vî semînarê ku kesî têd beşdar bûbûn ji aliyê nûnertiya hinek ji wan çalakvan bûn hinek ji wan nûnertiya rêxistina civaka navdewletî dikirin her wiha jî rêxistina mafê mirova û hinekî ji wan nûnertiya Rêxistina Netewî Yekbûyê û tê de beşdar bûbûn. Me ji wan re bêtir şirove kir, îro ev tadeyê ku li Rojava çêdibe ji aliyê Tirkiyê, bandorekî wê gelekî fereh ê hebe û her wiha jî me me dixwast ku em ji wan re bêtir bêjin îro tadeyê ku li hundir bajarê Efrîn û Serîkaniyê çêdibe, Dinya û civaka navdewletî giş bêdeng maye ji bo dawî bikin ev tadeyê ku li van devera çêdibe. Ev saziyên navdewletî jî bêguman di vê formê de, di vê civînê de beşdar bûne. Hûn ê li dawiyê civînê çi bikin? Yanî biryar hene di vê civînê de werin standin yan jî deklarasyon, ti dokument têne amadekirin û ji bo saziyên navdewletî yên girêdayî Neteweyên Yekbûyî tên pêşkêşkirin? Niha bi rastî ev semînar girîngiya wê çi ye? Girîngiya wê got em biriya axaftina ku me li vir me kiriye, biriya dokumentê ku me radestî wan kiriye, biriya ev termîna ku me ji wan standiye, ev guftugo ku me bi wan re kiriye, me dixwast êdî em wan bixine suretê ku çi li hundir çêdibe. Êdî ewna di dûra wextê demê ku biryara bistînin ser biryara ku hatiye girêdan li ser pêşerojê Sûriyê, Dikaribin bizanibin îro temam li van deveran îşkenceyekî çêdibe li ser miletê me yê Kurd, li van deveran tehdeyekî çêdibe ji aliyê Tirkiyê. Êdî ew ne dikarin bi helwestê xwe rabin, êdî ew dikarin biryarekî derkefin got em di vî baweriyê de ne ku bi dawî bibe ev êrişê Tirkiyê ku li van deveran çêdibe. Ji ber vê yekê armanca me yekemî ji vê semînarê û her wiha jî ji ew kara ku aniha berdewam dibe ji vê hefteyê gişt li hundir netewî yekbûyê armanca me ev e yek ku em karibin em wan ji wan re bêjin temam îro hebûna Tirkiyê li van devera mana xwe talankirina Kurda ye, mana xwe talankirina kêmnetewî di olî weke Êzdî yan yan kesê dî. Îro her deverekî ku Kurd lê heye gereke were parastin bi destî Kurda, gereke were parastin bi îdara bi rêverberiya Kurda bi xwe, ne were parastin bi hêzeke ji dervê Sûriyê hatiye, ji Tirkiyê hatiye ew ew me biparêzin. Tu cara Tirkiyê me neparastiye, weke ku rejîma Sûriyê jî tu cara me neparastan. Belê. Kak Elî çend Êzîdî li Efrînê mane yanî? Yanî hejmara wan çi qas e? Me ji wan re jî şiroveke ser mijara hejmarê Êzdiyan çawa berê 50,000 seranserê Sûriyê bûn a niha yanî bi kêmayî yanî ez dibêjim bêtirî 1500 tenê Êzdî li Rojava mane ne ez ser behsa Rojava dikim lê her wiha 1500 Êzdî ku li hundir Efrînê mane me ji wan re va tiştî şirove kir. Mijarekê dî ez dixwazim behsa wê bikim. Yanî ji 50 hezarî Ji 50 hezarî tenê nêzîkî tenê nêzîkî 1500 Êzdî mane yên din hemû koçber bûne. 50 hezarî seranserî Sûriyê lê hundir Efrînê 35,000 hejmarê wan bû ji wan 35,000 kêmtirî 1500 tenê mane. Mijarekê dî me behsa wê kir ez dixwazim bêtir ser wê bêjim. Mijara ku çawa netewî yekbûyê bi xwe. Alîkariya rêxistina dikin, ew rêxistinê ku guhartina demografî li hundir Efrînê çêdikin. Me ji wan re şirove kir ku çawa du rêxistin ku gunda aniha li Efrînê ava kirine, çawa ku temwîl standine ji rêxistinê Netewî Yekbûyê û çawa biriye va para ku ji wan standine gunda ava dikin hundir Efrînê. Me dixwast bêtir ku em wan bixine suretê temam. Îro alîkariya wa ji va rêxistinê di Ereba ku Tirkiyê re hatine Efrînê û Serîkaniyê, ev alîkariya dibe sedem ku em bi dawî bibin, ku sedem ku em koçber bibin, sedem ku guhartinek demografî çêbibe. Mala te ava. Elî Îso rêveberê Saziya Êzdîn a ji Cinêfê mîvanê min bû. Zor spas.